Bêriya te Bêriya te ke. Em hatin te bibînin te derî me veke. Derî me veke. ڕادیۆی دەنگی گەل، دەنگی تۆی هاوڵاتیە. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja îro sisiyê Gulanê 2024 îne li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Gerîla li çalakiyên li dijî dagirkeriyê de pênc dagirkerê din ceza kirin. Kawa Dêrik xwest PDK nekeve nav heman xeletiya sala 92yan û şerê îxanetê neke. Dem Partî berxwedana Seyîd Riza û hevalên wî bi bîr anîn, banga hevrêbûna komkujiya li dewleta Tirk kir. Ji 27 saziyên çapemeniyê piştgiriya rojnamevanên Kurd. Dubare roj baş were gudan hêja. Malbatan ji bo hevdîtina li Îmraliyê îro careke din serlêdan kirin. Malbata Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Îsa Aktaş ji bo hevdîtinê îro careke din serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Ev 38 meh in ku ji Rêber Öcalan û girtiyên din ên li Îmrali di nava şert û mercên giran ên tecrîdê de Agahî tune ye. Ji malbatan birayê Rêber Ocalan, Mehmet Ocalan û Wesî Mazlûm Dînç serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Birayê Ömer Hayrî Konar, Alî, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Weysî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan, heta niha tu bersiv nehatiye dayîn. Berêgudanêja Gerîlayên Azadiya Kurdistanê li hemberî êrîşên dagirkeriyê, êrîşên bi hevkariya PDK çalakiyê xwe berdewam dikin. HPG got pênc dagirkerên din hatine cezakirin û pênc mobese konek jî hatiye îmhakirin. Beriya em vê daxuyaniya HPG'ê bi berfirehî bi we re parve bikin gudarnêja. Em dixwazin rewşa dawî ya li Herêmên Parastina Medya ji Heval Sîdar Garzan bipirsin. Heval Sîdar merheba ji te re. Merhaba heval. Serçava Heval Sîdar Garzan HPG jî daxuyaniyeke berfireh daye. Em ê wan bi gaveke din piştî telefona te parve bikin. Lê em dixwazin îro rewşa îro li wê derê çi ye? Gelek nirxandin, analîz hene li ser amadekariya êrîşên bi hevkariya PDK û Provokasyonên ku pdk dixwaze derxe dîsa her wiha êrîşên dewleta Tirk jî berdewam dikin. Rewşa dawiyê li wê derê çavdêrî û nirxandinê te çi ne? Belê ji xwe êrîşên dewleta dagirker pê navber berdewam in. Çi herêma Metîna û taybet herêma Golka, herêma serê Metîna, devdûrê gundan û herêma Şehîd Delîl û Xakurkê Garê pê navber êrîşên havayî berdewam dikin. Herî dawî duh ber êvarî çalakiyekî gerîla hate lidarxistin. Herêma Golka, qada berxwedana herêma Golka tê gotin. Wê herêmê gerîla bi çekê navîn bi awayekî hostayane, profesyonel bi sizmeyê nêzê xwe nêzî mevziyên dagirkeran dikin. Ev mevziya jî ji xwe çadir in, hê jî nekarîne xwe tam bi awayekî saxlam bikin. Gerîla xwe bi awayekî saxlam xwe gihînte wan nêz da lê dide vir encamê lêdanê de Çar dagirker tên kuştin. Bi awayekî saxlam gerîla dîsa mevziyê xwe digirin, xwe paş de didin. Piştî lêdanê gerîlan û dewleta Tirk jî bi hemû amûrê xwe yê şer yanî ê qereqolên ser sînor, keşfê xwe û balafirê xwe yê şer devdûrê cihê bûyerê lê dide. Vir de wisa windayiyekî tiştekî wisa pir neyînî argehê milê gerîla de nîne. Lê çapemeniya Tirk ji ber evan çend rojî dawê êrîşên xwe yê hewayî pir zêde kiriye. Taybet evan sê rojî dawî de nêzî 20 caran êrişên balafirên şer çêbîne herêma Parastina Medya û Metîna. Vir de çapemeniya xwe de dide wek 32 gerîla şehîd ketine wisa tiştekî wisa dibêje. Ev rastiyekî nîne, ev rastiyê dûr e. Tam dijî wî kuştiyê eskeran hene û kuştiyê wan hene û evan çapemeniya xwe de naden. Herî dawî zaten çar esker Metîna û herêma Girê Şehîd Hesen nêzê wî Golka wê derê hatine kuştin. Lê çapemeniya Tirk de tiştek wê wek çênebiye, wek kuştiyan tune. Dîsa wisa veşartinek binê didan ji bo raya xwe. Ev herêmê ku ev herêmê ku tu behs kir anha cihê ku amadekariyên operasyonê tên kirin yan jî herêmê ku ji berê ve ji xwe li wê derê ne? Herêma Yanî nû nû ev 16 meyê dema xwestin operasyonê bikin herêma Metîna işte milê Golka Şehîd Ezda, Şehîd Dilbirîn, Şehîd Sorxwîn ew herêma ku em bêjin nêzî gundê Qedîşê ewan herêman Milekî zaten me gotibî berî pdk û bi alîkariya kepçan ve rê danî û eskerê Tirk jî bi helîkopteran dixwest daxist û balafirên keşfê yê şev ve jî herêmê dida. Dixwestin van cihan dagir bikin, xwe li wê mayînde bikin, cihê gerîla asteng bikin, xwe her roj nêzîn mevzîn gerîla tunelê şer bikin. Bi wê avayê dixwestin serkeftinekî ji bo raya xwe bidin lê diyar e pir zelal xuya dike niha xwe ker kirine wek tiştek çênebiye kuştî wan jî hene û nikarin operasyonên xwe berfireh bikin rexmî pdk ewqas alîkariyê jî dide ewqas kepçeyan jî tîne ewqas îstîxbaratê bejayî dide koordînatê cihê gerîlan dide her rexmî hemî nokeriyê jî nikarin encamekî bigirin niha çapemeniya xwe de tam dî jî wek heç ku windahiya gerîla ye wisa lansey dike lê ew jê dûr in tam dijê wî kuştiyê wan hene kuştiyê xwe nikan çapemeniya xwe de parve kin ji ber ku operasyon wan da dest pê kirin ji ber wek serkeftinekî dene nîşandan û xwestin wisa bikin hevdîtinê mezin kirin gel hikûmeta Baxdayê kirin gel PDK'ê kirin hindê mijaran de li hev kirin lê Diyar e ev wî de windahiya wan çêbîne, ji ber wî nikarin çapemeniya xwe de vê windahiya xwe ji bo awayekî zelal raya xwe re bijin. Yanî heta niha çi windahiya gerîla nîne evan mijaran de. Ji ber zaten çi hebir navenda ragihandinê çapemeniya HPG bi awayekî zelal raya giştî re parve dikin. Baş e. Gelek spas dikim heval Sîdar. Ger gotinek te xelas bibin. Xatirê xweş te dixwazim. Gelek spas. Xebat xweş. Bergudanî ji HPG'ê nasameya şehîdek xwe jî eşkere kir. Beriya ku em wê bidin nirxandina gerîlayê gerîlayê berê gerîlayekî berê Kawa Dêrik heye li ser ku tevlî şerê 1992yan bûbû Kawa Dêrik dibêje bila pdk êdî dest ji jiya xiyanetê berde. Dewleta Tirk di encama xiyaneta PDK'ê de dudiyê cotmeha 1992an li Xakurkê êrîş bir ser gerîla. Piştre jî şer li Heftanîn û Zapê belav bû hem ji gerîla hem jî ji pdk û YNK'ê windahî çêbûn. Kawa Dêrik ku wê demê nû tevli nava refên gerîla bûbû yek ji wan kesan e ku li Xakurkê di şer de bû. Ji ANF'ê re behsa wî şerê kir ku dewleta Tirk bi heman polîtîkayan PDK'ê dikişand nava şerê Kurd bi Kurd û bang li Barzanî û malbata Barzanî kir ku êdî ji vê xeta xiyanetê derkeve. Şerê 92 yê ku gelek cara tê bi nav kirin dibêjin şerê xiyanetê, şer dibêjin şerê birakujiyê bes em weke tevger em dibêjin şerê xiyanetê yanî. Çima ji ber ku dor de xiyanet hate jiyan kirin. Ev şerê hinê bi rastî jî Gelek awayê xwe, girîngiyê xwe hebûn wisa. Me tiştê nû keşif kirin yanî ji ber ku em xwe hê wî çaxî em gênc bûn, em nû bûn, şervanê nû bûn çiya de. Armanca me, hedefê me dewleta Tirkiyê bû. Me digot dewleta Tirkiyê dewletekî dagirker e, me xwe ji bo wê amade dikir, em ji welatê xwe paqij kin, bavêjin, şerê wê bikin. Ji ber ku dagirker e, zilmekî mezin hezar sal e li gelê Kurd dike. Li her çar parçeyê Kurdistanê û ne tenê li Kurda li dinyayê hemû zilm kiriye dewleta Tirkî. Ji bo yekê jî gelek cara di Kurdistanê de şoreş rabûne yanî ji serhildan rabûne. 28 serhildan rabûne hemû têk birine dewleta Tirkî. Şêx Seîd bigire heta bigire taliyê Seyd Reza. Yanî bi deha şoreşê Kurda, serhildanê Kurda têk birine û bi dehhezara, bi sedhezara jî Kurd qetil'am kirine, bin qetil'ama re derbas kirine. Ji bo vê yekê şerê me weke tevger li dijî dewleta Tirkî li ser vî esasî bû. Yanî weke Kurd gelekî mezlûm e, em jî weke gelê dinyayê dixwazin azad bibin ji va dagirkera û armancê me jî. Hemû Kurdistan bû, ne tenê em bêjin Kurdistan parçê Bakur bin destê dagirkeriya Tirk de. Ê me digot ev şoreşa hene şoreşekî netewî ye ji bo her çar parçê Kurdistanê ye. Kurdistan esasê xwe de yek e. Dijmina dagirkera çar parçe kiriye û armancê me jî em Kurd û axa Kurdistanê tevayî bêxine yek yanî. Ser vî esasî şerê şoreşa azadiyê li dijî dagirkeriya dewleta Tirk vana bû yanî. Lê ji vê zêdetir me dizanî yanî em bêjin şerê me dewleta Tirk hîrê ye bes di balê me de tune bû ku rojekî birayê me ji pişta me ve bi xincerê li me bidin yanî bi rastî jî xincer bû li pişta me yanî xincera xiyanetê bêbextiyê di balê te de tune ye di fikrê te de tune ye ku tu li beramberî dagirkerekî tu şer dikî û ji nişkê ve tu meyzênê ku birayê te derkete pişte xincerê li te didê yanî şerê 92 xincerekî xiyanetê bû di pişta me de lêdan. Em jî li cebhê Xwakurkê bûn, 92 bûn, me got em şervanê nû bûn, nû tevlî rêxistinê bûbûn. Îro em bi felsefe û fikrê Rêber Apo, biratiya gela, îro di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî îro me ne tenê Yekîtiya Kurda çêkiriye, me Yekîtiya Kurda, Ereba, Siryana, Aşûre, Çaçana, hemû pêkhateyê Bakur Rojhilatê Sûriyê me ev yekîtî çêkiriye. Berî vana hemiya jî helbet xwesteka me û daxwaziya me Yekîtiya Kurda jî çêbibe. Ji bo vê yekê jî pêşniyarê min û daxwaziya min û hêviyê min ji bo hemû Kurd e. Li her çar parçeyê Kurdistanê êdî ji bêbextiyê û ji xiyanetê re bêjin bes e, ji bo biratiyê bêjin erê, ji bo yekîtiyê û avakirina yekîtiya gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê em bêjin erê û em destê xwe bidine hevdu û dijminê me yê hov û xedar dewleta Tirkiye Îro Iraq jî ne bi ser xwe ye, ne xwedan îrade ye, Sûrî jî ji xwe parçe parçe bûye. Lê îro de di dinyayê de yê ku şerê Kurda dike û yek dijminê Kurda bi yek dengî êrîşî Kurda dike û bi helwestê tinebûnê diçe ser Kurda dixinê dewleta Tirkî ye. DAIŞ çêkir, ew jî dewleta Tirkî û hêzê navnetewî DAIŞ çêkirin xwestin me têk bibin, lê DAIŞ têk çû, eme îro careke dîtir dewleta Tirkî Xwe kete dewrê de ji bo yekê îro êrîşî Bakurê Kurdistanê dike, êrîşî Çiyayê Kurdistanê dike, êrîşî Başûrê Kurdistanê dike, bi seda gund vale kirine, her roj însanê me li wê dê qetil kirin û li Rojavayê Kurdistanê ji xwe rojane rojane êrîşî dewleta Tirkî dagirker ser serê me heye. Û tîfaqekî li kî dira dinyayê bike şertê dewleta Tirkî bi dinyayê re bi alemê re ku şerê Kurda bikin. Ji bo vê yekê bangewaziya me ji bo hemû Kurda, Kurd bibine yek, bibine destek, enciq bi vî rengî em bi armancê xwe bigihin, em yekîtiya xwe ava bikin, em gelê xwe, welatê xwe azad bikin û bi biratiya gela re jî. Em weke em vê tiştê dibêjin em ne dijminê Tirkan e. Lê dewleta Tirkî dewletekî hov e, dewletekî kevneperist e, xwînmij e, dîroka xwe ser qetil'ama û hovîtiyê çêbûye. Ji bo vê yekê careke dîtir jî bangewaziya me jî ji bo Berzanî em dibêjin îdî bes e vegere. Ji vê xeta xiyanetê vegere û îdî hinekî bi Kurdan re bibe yek. Heke tu nikaribê jî tam bar rake bes şer jî neke, şerê birakujî jî neke, bi dijminê Kurdan re nebe yek. Kêfxweş nebe bi kuştina Kurda. Em vê ji Partî Demokratê Kurdistanê Lê di şexsê Partî Demokratê Kurdistanê em ji bo malbata Berzanî dibêjin. Ji bo malbata Berzanî em dibêjin bes e, bes e, bes e. Bergudanê ji daxuyaniya HPG'ê, HPG'ê got çar dagirker hatin cezakirin û pênc mobes û konek hatin îmhakirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê li ser çalakiyên gerîla û êrîşên dagirkeriyê ev daxuyanî da. Got li herêma Metîna Duduyê Gulanê li qada berxwedanê ya Golka bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin ku ketin binê kon. Di encam de çar dagirker hatin cezakirin, kon jî hate îmhakirin. Li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê jî 29 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê FM kamerayeke mobese ya dagirkeran bi suîkastê hat îmhakirin. Roja yekê Gulanê jî li qada berxwedanê ya Girê Amediyê sê kamerayên mobese yên din yên dagirkeran bi suîkastê hatin îmhakirin. Dîsa yekê Gulanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê kamerayeke mobesa ya dagirkeran bi segvanê hat îmhakirin û ev çalakî hêzên Yêja Starê kirin. HPG li ser êrîşên din ya artêşa dewleta Tirk a dagirker jî wiha got, Rojên yek û sisê Gulanê li herêma Garê, Detaş, Nehlê û Deşta Kafiya deh caran, li herêma Metîna qadên Beşîlî, Şêlazê û Bazê çar caran, li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girê Bahar pênc caran û herêma Xakurkê qada Sinînê du caran, herêma Zapê qada berxwedanê ya Şehîd Îbrahîm jî carekê bi giştî 22 caran bi balafirên şer hatine bombekirin. Her wiha rojên yek û sê Gulanê qadên berxwedanê yên Şêlazê û Golka bi helîkopterên êrîşê jî hatin bombekirin. Berê gudanê ji HPG'ê her wiha navenda her wiha. Ragihand ku gerîla Viyan Helov di 21 ê Nîsana 2024 an de li herêma Qendîlê şehîd ketiye. ڤیان هەڵۆ، ناوی ماڵم ئیلهام سەعد مورشی، مەقتەعی تەحسێڵیم، دانشگا، لیسانسم هەیە، ڕشتە علوم ئازمایشگایی، خانەوادەیگ وڵاتپارێزم هەیە، لە مناڵیەو ڕێکخستنم ناسە کرد، وەلێ بەشداربوونی براکەم و شەهیدبوونی شەهید دێرسیم لەمنا باندۆر تحت تاثیر قەرارم گرد و باندۆر بووم، بەشدار بووم. وەزیەتی خانەوادەم لە بواری ئابووریەو ئقتسادیەو باشە. 27 مژدار بەشداری تۆلیت پارتی بووم. هەدەف و ئارمانجم بۆ دواهاتوو ئەوەسە کە ئازادی ئازادی گەلم و کە ڕۆژێ بە هیوایەومە کە چوار پارچە یەک بگرێت. HPG'ê got Viyan Helo ji Rojhilatê Kurdistanê mîlîtana Apoyî ya bi nirx bû û mîna şexseke ku bi nirxên xwe yên neteweyî ve girêdayî di têkoşîna azadiya gelê xwe de cihê xwe girt. Bi îdîa û biryardariyeke mezin di nava refên gerîla de bû û bi berpirsyariyeke dîrokî rabû. Hevrê gerîla Viyan weke jineke Kurd ku navê wê bi berxwedan û têkoşîna azadiyê re hemwate ye, erk û berpirsyariyên ku dîrokê li ser ferz kirin bi serkeftineke mezin bi cih anîn, bi vê taybetmendiyê ji hemû jinên ciwan re bû mînak. Bi nasnameya milîtaniya PAJK'ê di her qada jiyanê de têkoşîn kir, bi sekna xwe ya zelal a li ser xeta azadiya jinê bû navê bersiva herî rast ê li dijî zihniyeta serdestiya mêr. HPG ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Îlham Saed Mucîşî bi nasnav Viyan Helow, navê dayikê Zuleyha, navê bav Huseyîn, Li Kamyaran ji dayik bûye, 21 ê Nîsana 2024 an li Qendîlê şehîd bû. Hevrê Gerîla Viyan li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Kamaran di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên neteweyî mezin bû. Di temenê biçûk de partiya me pkk nas kir, di ciwantiya xwe de rastiya Rêber Apo û gerîla nas kir û di nava ciwanên welatparêz de têkoşîn kir. Di sala 2015 an de 27 ê Mijdarê salvegera damezrandina partiya me PKK'ê de tev li nava refên gerîla bûbû. Hevrê Viyan yekem perwerdeya xwe li herêma Qendîlê dît û li her qada berxwedanê cih girt û 21 ê Nîsana 2024 an li Qendîlê tev li karwanê Nemirên Kurdistanê bû. Gutanîja li gundê Marîn yê girêdayî navçeya Nisêbîna Mêrdînê tevgera leşkerî hatiye destpêkirin. Hat zanîn ku leşkerên dewleta Tirk a dagirker vê sibehê ser gundê Marînê girtine. Li gor çavkaniyên herêmî serdegirtin li malên welatparêzên Kurd Ebdulkerîm Dayan, Şahîn Dayan û Ebdurahîm Dayan hatine girtin. Di serdegirtinê de Ebdurahîm Dayan hatiye binçavkirin. Operasyona leşkerî ya li Geverê jî di roja heftan de didome. Operasyona leşkerî 27 ê Nîsanê li Çoltera gundê Tiloran ê navçeya Geverê ya Colemêrgê hatibû destpêkirin berdewam dike. Hat zanîn operasyon li çiyayê Spêrêzê û zozanên Horê, Berê, Sor û Warê Conê tê domandin. Derdora gundê Tiloranê jî ji hêla leşkeran ve hatiye dorpêçkirin. Di dema ketin û derketina gund de kontrola nasnameyan tê kirin û li herêmê her wiha Liv û tevgera sîhayan jî heye. Binpêkirinên mafan dibin sedema hin binpêkirinên din jî. Endamê Komîsyona Girtîgehan ya IHD Amedê Alî Îhsan Demîrtaş çalakiya girtiyan nirxand, got, Girtiyên li zindanan baskê herî hişyar in, her dem li dijî neheqî, zext û zorê û kiryarên antîdemokratîk berxwedan kirine. Îro jî li dijî tecrîda li ser Ocalan ku bûye bingeha şerê taybet û krîzên li welat dijberiya xwe nîşan didin. Li dijî bêhiqûqiyê berxwedanê dikin ji bo ku dengê xwe bigihînin raya giştî û rayedarên dewletê bi çalakiyeke nû dadgeh boykot kirin û dernakevin hevdîtina malbatan. Parêzer Demîrtaş diyar kir ku li gorî daneyên IHAD'ê li girtîgehan 1500 girtiyên nexweş hene, Ji wan jî 651 girtî nexweşên giran in û ji mafên xwe yên tedawiyê sûdê nagirin, sewqiyata wan a nexweşxaneyan jî dereng dixin. Bi raporên Saziya Tiba Edlî mafê jiyana girtiyan tê desteserkirin. Her wiha bal kişand ser girtiyê li Girtîgeha Îmraliyê Weysî Aktaş got, Weysî Aktaş li gel Abdullah Ocalan li Girtîgeha Îmrali tê girtin û cezayê hatiye dayîn jî. Razaye diviya bi were berdan lê înfaza wî şewitandin. Gelek girtiyên din wekî Weysî Aktaş hene. Bi hincetên ne rewa berdana wan tê astengkirin. Ev jî nîşan dide ku girtiyan bi mirinê re rû bi rû dihêlin. Ya herîn girîng jî naxwazin ku ji girava Îmralî agahiyek derkeve. Ji ber ku dema Weysî Aktaş serbest hat berdan wê derbarê tiştên ku qewimîne de çi di çi mercan de bûn wê biaxive. Lewma înfaza wî şewitandin. Em dikarin bêjin ku tecrîda li Îmrali pergala îşkenceyê jî derbas kiriye û ev pergala tunekirinê ye û divê her kes dijberiya xwe nîşan bide. Li fikrên Rêber Apo li qada navneteweyî jî têne nîqaşkirin. Akademiya Modernîteya Demokratîk di navbera 8 û 12 Nîsanê de li bajarê Slovenya Li Ljubljana û Koperê rêze konferans li dar xistin. Di konferansa de fikrên Rêber Apo, têkoşîna azadiya Kurd hatin nîqaşkirin. Kom û rêxistinên sivîl eleqeya mezin nîşan dan. Ji organîzatorên konferansê Arne Zupančič ji rojnameya Yeni Özgür Politika re axivî. Da zanîn ku 11 konferans organîze kirine nêzî 300 kes beşdar bûne. Armanca van konferansî jî wiha destnîşan kir, Konferans bi sê armancên sereke pêk hatin, beşdarbûna têkoşîna ji bo azadiya Ocalan, ragihandin û belavkirina paradîgmaya Tevgera Azadiya Kurd, têkilîdanîna teorî û pratîka tevgerê bi civak, erdnîgarî û têkoşîna me ya li vê derê. Arne dide zanîn ku fikrên Ocalan ji bo piraniya beşdaran pir nû bûn û bi taybetî jî fikra jineolojiyê bandora herî xurt kir. Û got, Weke Komîteya Amadekar em girîng dibînin ku ramana siyasî ya Kurdî di mifredatên beşên cuda yên zanîngehan de cih bigirin. Pêşniyara Ocalan a ji bo civaknasiya azadiyê, nêrîna wî ya li ser zanistê bi giştî jineolojî û pêkanînên şoreşgerî yên Rojava ne tenê wekî mijara lêkolînê ji bo têgihîştina civak, dîrok û rêxistinbûna me jî weke pêşniyarên berbiçav girîng in. Bi bîr dixe ku li Slovenya lêkolînên akademîk yên li ser Kurdan dest bi weşanê kirine û dibêje, Journal for the Critique of Science, Imagination and New Anthropologue weşanxaneyeke akademîk e ku îro bi zimanê Slovenî li ser têkoşîna Kurdan weşanê dike. Wergera Şoreşa li Rojava ya Anja Flach, Ercan Ayboga û Michel Knapp Di sala 2019 de ji vê weşanxaneyê derketin. Pirtûka Dilar Dêrik ya bi navê Tevgera Jinên Kurd jî bi zimanê Slovenî hat çapkirin. Arne Supančič da zanîn ku li Slovenya ji sala 2004 an û vir ve welatekî NATOyê ye û got piraniya xelkê Slovenî tevgera Kurd bi têkoşîna li dijî DAIŞ'ê dizanin û nas dikin. Kal û Pîrê Ocalan û revandina wî dizanin, sosyalîst û kesên pêşverû jî Şoreşa Rojava nas dikin ji ber vê yekê ew rastiyên bingehîn dizanin. Her çiqas Slovenya beşek ji NATOyê be jî NATOyê erênî nabînin. Ji ber vê yekê her çend tevger were krîmînalîzekirin jî û wekî terorîst were binavkirin jî mirovên li vê derê zêde guh nadin vê. Birê guhdarên hêjan berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê li Rojava li ser herêmê parastina li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî êrişên dagirkeriyê bi armanca dagirkeriyên artêşa Tirk berdewam dikin. Em ê wan agahiyan rewşa dawî ji wê derê bipirsin beriya wê nûçeyeke kurt bi we re parve bikim. Li Efrîna dagirkirî hewldana kuştina zarokekî çavkaniyên xwe cih ragihandin ku zarokekî niştecihên biyanî yên ji Hesekê hatine û li bajarê Raco bi cih bûne bi navê Elî Derwêş yê 15 salî bi amûreke tûj li zarokê bi navê Mihemed Ferîd Mistefa yê neh salî yê ji gundê Çeq Maqa Mezin û li Racoyê dimîne xistiye. Li gorî çavkaniyan Mistefa di refa siyaseretayî de ye, bûyer yekê Gulanê li qada dibistana Sabit Xelef El Hoş qewimiye. Heman çavkaniyan da zanîn ku zarok Mistef ji serê xwe birîndar bûye û li nexweşxaneya Raco hatiye dermankirin. Sedema bûyerê nehat zanîn. Ji destpêka 2024 an ve tê gotin ev cara pêncan e ku bûyerên bi vî rengî diqewimin, di paraneya wan bûyeran de amûrên tûj wekî kêrê hatine bikaranîn. Berê gutanê jam berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê heval Mêrxas Efrîn rojnamevan ji wê derê ji me re ragihîne heval Mêrxas roj baş te re. Roj baş, dem baş ji we û gudarên hêjaran. Gelek spas dikim heval Mêrxas ev nûçe nizanim te jî gudarî kir nûçeyên bi vî rengî her her berdewam dikin wisa êrîşên Zarokan bi xwe jî hemberî zarokên din dîsa li Efrînê. Her wiha wekî din hewldanên din ên artêşa Tirk a dagirker bi vê armancî û êrîşên ku dike ranawestin. Li wê derê rewşa dawî çi ye? Berxwedana hêzên parastinê jî em dizanin berdewam dike. Rewşa dawî ji me re ragihîne kerem bike. Belê rast e, wekê tê zanîn dewleta Tirk a dagirker û çeteyên xwe ve rojane ji Dêrikê bigire heya herêma Efrînê li seranserî xetên sinûr ve her wiha li giştî deverên Rojavayê Kurdistanê bike êrîşên xwe dide domandin. Yekane xeyal û armancê dewleta Tirk a dagirker ew e ku her kes dizane, raya giştî dizane. Piştî ku çeteyên dagirker têk çûn, DAIŞ têk çû, bi xwe yekser ket meriyetê da ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi destkeftiyên hî hatiye qezenckirin, bi temamî tasfiye bike. Bi taybetî jî eger ku em qala herêma Efrîn û bi taybet gundewarên Minbicê bikin, di van çend rojan de ji hêla dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wî ve be, çi ji hêla dronên întîxarî ve be, her wiha ji hêla sîlehê giran bi taybetî obîs, hawan, tank di van mijaran de bi rastî jî em dikarin bêjin êrîşên hî qet nehatiye sekinandin. Eger ku em qala navçeya Şêrawa a herêma Efrînê bikin ku gundên hatiye topbarankirin di van çend rojan de bi taybetî gundê Meyasê, Soxanekê, Daristana Soxanekê her wiha bênê dîsa xeta Şêrawa a navçeya Şêrawa ku a navçeya Şera ku girêdayê bajarê Efrînê ye, Şêwarqa, Tatmaraş, Merenas, Keferantum, Malîkiyê. Di heman demê de gundê Bêlûniyê, Miniq, Eyndeqinê, Şêx Îsa, derdora Til Rifat, ev gundên heyî jî girêdayê Şehba ye. Dîsa di xeta Babê de gundê Dêrqaq, Radar hatin armanckirin. Di heman demê de li gundewarê Minbic li bakur rojavayê Minbicê gundê Dêrêc, Şemdan, Dendeniyê, Seyadê, Kavkilî û Ondadat dîsa li ser van gundan topbaran qet nehatiye sekinandin. Di heman dewê de di heman demê de em vî jî bînin bîra guhdarên me. Li gundê Ondadat Di encama topbarana hê de hemwelatiyê bi navê Ahmed El Alî ê temenê xwe 20 salî ye eva birîndar bû ji hêla êrîşên ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyê wê. Di heman demê de di van êrîşên hê de li li bakur û rojavayê gundê Memicê gelek hemwelatî heywanên sewalên hemwelatiyên heyî hatin telefkirin û di heman demê de jî di van encama van topbaranê hê de bi rastî jî gelek zirarên madî çêbû û bi taybetî jî li ser herêmê bi taybet di herêma Efrînê û xeta Minbic bi giştî Rojavayê Kurdistanê em dikarin bêjin keşif her dem digerin êrîşên ji bona ku ev êrîşên çêdibin bi taybet topbarana heyî çêdibin di encama Keşfê de keşif li ser alanê ye. Hemwelatiyên heyî jî bi taybetî jî dema ku dixwazin biçin ser erdê xwe, bi rastî jî ji ber van êrîşên heyî nikarin biçin. Yanî em dikarin bêjin li ser herêmê liv û tevgera keşif û balafir jî dem dem xwe dide pêş û dem dem jî bi dronên întîxarî gelek caran tê rojevê êrîşên van gundewara dikin. Dixwazin hemwelatiyên heyî bitirsînin. Bi taybetî jî herêma Efrînê tê zanîn piştî ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyê wîna di sala 2018 de di bîstî çileyê de êrîşê bajarê Efrînê kir, di hejdeh Adarê de hat dagirkirin. Li herêma Şehba bi taybetî li kantona Şehba û navçeya Şera û Şêrawa li van gundên heyî ku her roj rastê topbaranê tê, rastê êrîşa çeteyên heyî û dewleta Tirk a dagirker tê, Li van gundan di nava zor û zehmetî de di heman demê de di pênc kampê ku bi destê xwe hatine avakirin, gelê gelê Efrînê li vê derê rixmê êrîşa heyî jî, rixmê ambargoya ku ji hêla rejîma Sûriyê ve tê kirin, dîsa jî berxwedanî û hêviya wî ew e ku Carek din jî vegerin ser axa xwe. Yanê di nava zor û zehmetiyê heyî de rixmê ku rejîma Sûrî û garantorê herêma Efrînê qaş û rûs in, lê li hemberî van êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wîna dengê xwe nakin. Her wiha em dikarin vî jî bînin ser ziman wek rojnamevanê qadê ku em dişopînin gelek caran Ji ber van êrîşên heyî leşkerên rejîma Sûriyê hatiye hedefgirtin û gelek caran jiyana xwe jî dest dane, birîndar jî bûne. Lê carek din jî rejîma Sûriyê tu bertekekê li hemberê dewleta Tirk a dagirker an jî çeteyên wîna nedaye raberkirin. Gelê gelê Şehba, gelê Efrînê li van xwedî derketine, li gor şert û mercê xwe gelek caran erka xwe mirovî pêk anîne. Van leşkerên heyî di nexweşxaneya Avrîn a Fafînê, navçeya Fîfînê, her wiha li nexweşxaneya Tirifadê de wana derman kirine, li wana xwedî derketine. Lê dîsa jî rejîma Sûriyê em bînin bîra godarên hêja hêja ambargoyekî bi giştî li ser Şehba heye. Dîsa jî li hemberî van êrîşên heyî bi taybetî Hêzê Rizgariya Efrînê ku ji keç û xortên hembêza vî gelê berxwedêr derketiye ser rê, ji bona Efrîn rizgar bibe, bi taybetî ji bo bersivdayîna êrîşên ku li ser gelê me yê Şehba tê kirin, her wiha kiryarên ku ji hêla dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wî bi taybet bi destê mîta Tirk bi hendek Kurdên xayîn ku li herêma Efrînê tê kirin, bi taybet li bajarê Efrînê û giştî herêmê dagirkirî em dikarin bêjin ku tê kirin ku tê kirin bi taybetî ji kuştinê bigire, ji revandinê bigire, ji destavêtinê bigire, ji desteserkirina mal û milkên gel ê ku li bajarê Efrînê tê kirin, Hêza Rizgariya Efrînê dema van kiryarên dewleta Tirk a dagirker dibînê û di daxuyaniyê wan jî de xuya dibe ku dibêjin em ji bona van êrîşên heyî, ji bona van kiryarên heyî em bêdeng nabînin û li hemberî van li hemberî van jî rêze çalakiyên Hêza Rizgariya Efrînê bi raya giştî zaten tê parvekirin û her wiha qasê ku Gelek spas dikim heval Mêrxas. Gelek spas dikim. Spas xweş. Dem baş xebat xweş. Endama Partiya Azadiya Jinên Kurdistan Paşk Viyan Leyla beşdarê bernameya Xwebûn ya Jin TV'yê bû, eşaret bi girîngiya têkoşîna hevpar ya jinên Kurd û cîhanê kir. Têgeha teoriya qutbûyînê salê 97 ji aliyê Rêber Apo ve ket rojeva tevgera jina azad. Ev şert û zirûfên wê çaxê di aliyê rêxistinbûyîna jin de hîn pîvan bilind kirin, hîn zêdetir xwe rêxistin kirin û li gorî vê yekê îdeolojiyekê ava kirin. Mesela heval Zîlan rixmê ku nû beşdarî tevgera azadiyê bûbû û heman demê de di civakê de jiyanekî wî ya cuda hebû. Yanî çawa cuda? Mesela zewacek wî klasîk hebû, têkiliyek wî bi vê şêwazê hebû. Di sîstem de girêdanbûyîna wî ya malbat, dîsa di saziyekî dewletê de karkirina wî hebû. Yanî demek kurt de piştî tevgera azadî nas kir, ji vana hemû qutbûyînek jiyan kir û piştî vê qutbûyînê jiyan kir û beşdarî nava refên gerîla bû şûndetir derketinekî pir mezin kir. Ji bona vê yekê jin eger dixwaze ya xwe be, destpêk ê ku dixwaze bibe xwedê wî ji wan xwe qut bike yanê. Kî dixwaze bibe xwedê jin? Bav dixwaze, hezkîrî dixwaze, zilam dixwaze, bira dixwaze, dewlet dixwaze. Vana hemû ji bo bibe xwediyê jinê nav yarişe yarişekî de ne. Yanî şoreşa Rojava ji bo tevahî têkoşînên jinan, têkoşînên jin yê dijberî sîstemê dike hereket. Dem Partî têkildarî Komkujiya Dersimê daxuyaniyek da. Berdevkên Komîsyona Gel û Baweriyan ya Dem Partî Yüksel Mutlu û Mahfûz Güleryüz bi boneya salvegera Komkujiya Dersimê çarê Gulana 1937 an daxuyaniyeke nivîskî weşandin. Tê de hat diyarkirin ku Komkujiya Dersimê bi polîtîkana asîmîlasyonê tê domandin û hat gotin hê niha jî hewl didin bi sepanên yek ziman û yek olê Dersimê asîmîle bikin ji bo aştiya me ya civakî divê dev ji van sepanan bê berdan. Bi domdarî hat destnîşankirin xelkê Dersimê di dîroka xwe de tu carî serî netewandiye û her tim azad jiyaye. Bi biryara Lijneya Wezîran ya çarê Gulana 1937 an yek ji komkujiyên herî xwînî yên dîrokê hat kirin. Pîr Seyîd Riza, kurê wî û hemû rêhevalên wî di 15 Mijdara 1937 an de Ji hêla dadgeheke li Xerpêtê vê hatin darvekirin. Li gorî daneyên fermî 13,000 kes û li gor çavkaniyên herêmî jî zêdetirî 50,000 kes hatin qetilkirin her wiha bi deh hezaran kes bi darê zorê hatin koçberkirin. Di daxuyaniyê de bi berdewamî hat gotin ji Koşk Qoçgirî heta Dersimê ji Mereş heta Roboskê heta faşîzma yekperest ya serdest bi tu komkujiyan re hevrû nebû û ev faşîzm hate domandin vê yekê jî riya komkujiyên nû vekir. Em dizanin ku hevrûbûna bi van komkujiyan re û hevrûbûna dewletê ya bi sûcên xwe dê were wê wateyê ku êdî van sûcan dubare neke. Komîsyona Gel û Baweriyan ya dem Partî got, Em li ber têkoşîna bi rûmet a kesên me winda kirin. bi rêzdarî bejna xwe ditewînin. Xwedî li berxwedana dîrokî ya Seyîd Riza, rêhevalên wî û gelê Dersimê ya li dijî vê komkujiyê derdikevin. Me serî netewand û xwe gihand van rojan heta ku ev qirkirin tên ronîkirin jî wê têkoşîna me bidome. Li Tirkiyeyê serdagirtinên polîsên AKP-MHP berdewam dikin. Li Mêrdîn, Îzmîr û Stenbolê avêtin ser gelek malan. Di serdagirtina malan de welatiyê bi navê Ebdurahîm Dayan hate binçavkirin. Ev li Mêrs li Nisêbîna Mêrdînê sedema binçavkirinê nehate zanîn û ew birin Fermandariya Cendirmeya ya navçeyê her wiha li Artuklu jî do bi ser malan de girtibû. Di serdagirtinan de xwendekarên bi navê Ozgur Zîrek û Nurullah Durmus Durmaz hatibûn binçavkirin, piştî karûbarên li emniyetê jî sewkî adliyeyê hatin kirin. Polîsan li Îzmîrê jî bi ser mala derhêner Koray Kesîk ve girtin û ew binçav kirin. Belgefîlma Bakur jî di nav de Kesîk derhêneriya hunerê û dîmen û gelek fîlman kiriye. Kesîk di nava belgefîlmên Pira Ciwanên Şoreşger û Rabirdû nebû dema bihurî de jî cihê xwe girt. 27 saziyên çapemeniyê bang kirin, gotin dev ji hedefgirtina çapemeniya Kurd berdin. Enstîtuya Çapemeniya Navneteweyî, IPI, Komeleya Medya û Xebatên Hiqûqê, MLSA, Navenda Azadiya Çapemenî û Medya ya Ewropa, ÖSYPM, û Yekitiya Rojnameger û Weşangerên Nûçeyan a Cîhanê, Wan Îfra jî di nav de 27 saziyên çapemeniyê navneteweyî têkildarî girtina nûçegihanên Ajansa Mezopotamya Mehmet Aslan, Esra Sorîndal û rojnameger Erdogan Alayumat daxuyanî dan. Di danezanê de bakişandin ser sisiyê Gulanê Roja Azadiya Çapemeniya Cîhanê, cihdan girtin û zextên li ser xebatkarên çapemeniya azad. Hat gotin, mudaxaleya lezgîn ya azadiya medyayê ji sala 2022 an ve 43 bûyer tespît kirine ku 118 rojnameger û xebatkarên medyayê yan jî yên saziyan ên Kurd hedef hatine girtin. Ev yek bûyerên tacîza qanûnî ne ku gelemperî bi girtin û cezayê hefsê bi encam bûn. Sisiyê Gulanê, Roja Azadiya Çapemeniya Cîhanê, em bang li rayedarên Tirkiyeyê dikin ku dawî li taciz û gefxwarinên li dijî rojnamegerên Kurd berdin. Em bang dikin ku dawî li binpêkirina xala dehemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropa bînin ku azadiya xweîfadekirinê û azadiya medyayê diparêze. Divê Tirkiye berpirsyariyên xwe yên qanûna çapemeniyê, destûra bingehîn ya Komara Tirkiyê û PMM'yê bi cih bîne û dev ji hedefgirtina medyaya Kurd berde. Berê ku danêja me bi nûçeyeke dawî nivîsekê va nûçeyê xwe yê nava rojê bi dawî bikin. Provokasyona metirsîdar ya Tirkiye û PDK dibêje ev nivîs berê li ser nivîsa Xalid Karasungür e bi ser navê li Başûr provokasyon û dagirkerî. Em xatirê xwe ji we dixwazin heta nûçeyê saet 15 xweşê de bimînin. Di roja me de yek ji welatên ku li Rojhilata Navîn bi şer, geşedan û pevçûnên derdikevin holê û ji vî şerî timar dibe Tirkiye û desthilatdariya Erdogan e. Tirkiye û desthilatdariya Erdogan ne tenê di aliya krîza ekonomîk de, di polîtîkayê derve û dîplomasiyê de jî rû bi rûyê lihevnekirinên cidî ye. Dewleta Tirk û desthilatdariya Erdogan weke yekane riya derbaskirina vê krîz û xitimînê şerekê hîn mezintir weke çareserî dibîne. Divê serdanên şefê faşîst Erdogan ên li Baxda û Hewlêrê jî bi vê perspektîfê were nirxandin. Li ser têkiliyên bi PDK û Tirkmenên Sûnî re pêş xistî dixwaze bi îstiqrariya bi serê Iraqê hatî kûr bibe û bidomîne. Hewl dide têkildarî avê îştiha Iraqê veke û tawîzê jê bistîne. Dibêjin eger Iraq têkildarî mijara pkk gavên pêwîst û têrker bavêje, wê li beramberî vê yekê dev ji her tiştî berdin. Têkildarî hevdîtin û peymanên ku şefê faşîst Erdogan li Baxdayê pêk anîne, gelek nîqaş û nirxandin hatin kirin. Ya tê dîtin ew e ku Baxdayê gelek tawîz dane şefê faşîst, dagirker û qirker Erdogan. Pkk û Kurd têkildarî van mijaran ji dewleta Iraqê dixwaze ku îdia û gotinên heyî şîrove bike. Eger Iraqê destûr dabe şefê faşîst Erdogan ku artêşa Tirk li ser xaka Iraqê di kûrahiya 40 50 kîlometre de bi cih bibe û operasyonê bike, yanî eger têkildarî vê yekê pê re li hev kiribe. Helbet ev rewşeke cidî ye. Herhal pkk wê vê rewşê binirxîne. Ya duyemîn eger weke hatî îddakirin Iraqê bi dewleta Tirk re li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê odeya operasyonê ya hevpar danibe ev jî rewşeke xeter e. Dîsa tê diyarkirin ku kesê jê re gotin Musteşarê Ewlehiya Neteweyî ya Iraqê têkildarî pkk talîmat biryarnameyeke amade kiriye û ev talîmat ji hemû saziyên eleqedar ên li Başûrê Kurdistanê û Iraqê re şandiye. Li gorî gotinan di vê talîmatê de hatiye gotin ku pkk bi ti hîncetê, bi ti çalakiyeke siyasî, leşkerî û civakî divê li ser xaka Iraqê, Başûrê Kurdistanê jî di nav de li ti derê nebe. Di vê talîmata navborî de tê xwestin ku çalakiyên bi vî rengî bên astengkirin. Mijareke din jî Hin agahî ji bin ve belav dibin ku hêzên sînor, Heres, Hudûd, bi taybetî wê li qadên Pêncîwîn û Asosê bên bicihkirin. Iraq amadekariyên vê yekê dike û di vê yekê de bi biryar e. Bicihbûneke wisa karên dewleta Tirk a dagirker hêsan dike û pirsgirêkan hîn girantir dike. Tevî ku têkildarî van mijaran zexteke mezin li ser YNKê heye, Mirov nikare bêje ku YNK raste rast û tam di nava vê planê de ye. Tê dîtin ku YNK polîtîkayeke welê dişopîne ku bêyî ku bi her kesî re bibe dijber her kesî îdare dike. Dibe ku Îran naxwaze dewleta Tirk li herêmê bihêz bibe û bibe hevkarê polîtîkayên ku xizmetê ji berjewendiyên însiyatîfa dewleta Tirk re dike. Lê bi muhtemel dibe ku mijara herî rehet û herî bê pirsgirêk bi dewleta Tirk re li hev bikin ew be ku artêşa Iraqê hêzên Heresûdûd bi rengekê tam li ser hemû sînorên Iraqê serwer bibe. Ya din jî rol û wezîfeyên PDK hene ku weke partnerekê samîmî yê dewleta Tirk di vê pêvajoyê de girtiye ser milê xwe, bi rastî jî ev ji bo hemû Kurdan şermezarî û rûreşî ye. Pozîsyona PDK'ê ya heyî pir qirêj û xirab e. Ji xwe ji bo hilbijartin jî bên taloqkirin û pêk neyên serî li her cure rê û rêbazên qanûnî û neqanûnî dide. Bi kurtasî divê Iraq rewşa heyî û geşedanan bi perspektîfeke dîrokî binirxîne û teqez nekeve şaştiyeke wisa ku li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê bi dewleta Tirk a.